Set sal bişunda daxwazam evi çi ve gelo. Ez fikrim ne ku evi ez dikija xani daru dinim anji arabamın modeleki çawaye ez bawer dikim kes evi edi war ne fikre em çi bi fikrin em zarokê xwe me zarokekî bi çawayî mezin kiriye zarokê xwe bi çawayî mezin dikin ew daxwaza me tenê ev be em ê zarokê xwe çawa baş xweyî bikin çawa baş mezin bikin ev daxwazê ez bawer dikim li ser pirî kesa ew çê bibe niha em di nava wî sed salê de ne ê ku wek min difikirin here gelo bi rastî jî wisa ye xweyîkirina zarokan pir bi zehmet e temaşevanê jî zarokê min xwarin naxwe zarokê min di wextê xwe de ranakeve ranazê an jî tablet û telefon ji destê zarokê min nakeve evana pirsê an jî pirsgirêkê gelkî dayîk û bavan e û her wiha wekî din jî zarokê min ödevê xwe di wextê xwe de çê nake an jî xwe bi serî çê nake hemû kes em li ser van tişta disekinin zarokê me bi xebera me nakin goyê xwe nadin me teknolojî çi qas pêş de diçe zarok jî derûniya wan ew qas tevlî hev dibe bi rastî lê em ê van zaroka çawa rast bikin çawa me rewşa wan sere rast bikin em ê çawa wan mezin bikin çawa wan xweyî bikin îro van pirsa hemû ya em ê pirs bikin o mamostê me Abdurrahmaniyel ew ê pirsê me bibersivîne şêwirmendê derû nas îro dîs mêvanê me ye mijara me gelkî giring e dê û bav birawerin ser ekrana TRT Kurdî îro bernameyekî têr û tuje dîs em ê bara parve bikin bînin ser ekran belê mijar giring e ê ku derbarê vê mijarê de dixwazin ku ji me pirsê wan hebe ji me pirs bikin telefonê me çi ne ez dixwazim telefonê xwe bar parve bikim ji bo nava welat 0412 228 5 notu dido ji bo dervayê welat 009 412 228 5 notu dido niha li ser ekran navnîşanê me hene Facebook Instagram û Twitter navnîşanê me ne hûn dikarin peyamê xwe ji me bişînin xwe bigîjînin me pirsê xwe ji me pirs bikin belê pirsgirêka pirî kesaye zarok bi rastî di malê de derûniya wan tevlî hev bûye divê demê de zêdetir em ê zarokê xwe bi çawayî mezin bikin bi çawayê me wan xweyî bikin îro li ser vê mijarê me belê temaşevanên hêja ez alim ku pirsê wê gelkî zêde ne hûn dikarin çi bikin wan pirsê xwe ji me pirs bikin telefonê me bikin telefonê xwe ez dîst dixwazim bara parve bikim ji bo nava welat 0412 228 5 notu dido ji bo dervayê welat 009 412 228 5 notu dido li ser vê mijarê pirsê we muheqqiq hene ê ku zaroka xweyî dikin mezin dikin ji kerema xwe telefonê me bikin mamostê me li virê pirsê we bibersivîne ev fersendekî gelkî zêde ye bi rastî belê zarokê min tablet, telefon ji destê wî nakeve yani pirî kes viya dibêjin vê hevokê dibêjin tînin ser ziman beriya wî ku em ji mamostê xwe pirs bikin pêşî min xêratinê lê bikin mamostê hûn xêr hatin ser çawa hatin çawanin baş mamostê Savî spas me baş min çawane em jî başin gelek spas em bawer nakin ku hûn ê werin heta çawa derbas ve ez jî miraq dikim bi rastî bi miraq ez dibendî me ez dibim gelo vê hefteyê em ê behsa çi bikin mijar yek ji yekê giringtir e o pir bala pirî kesa dikişîne bi rastî ji wan yek jî zarokin zarokê me pêşa rojê me lazim e ku em wan baş xweyî bikin û mezin bikin em çi qas têrê wan dikin ev jî muhîm e dê û bav çi qas têrê zarok dikin çi qas ji heqê zaroka xweyîkirina mezinkirina wan çi qas ji heqê wan dertêne ev jî pirsekî ye bi rastî beriya wî dê û bav ê ku niha li ser ekranin niha dibêjin viya pirs bike tablet û telefon çima ji destê zaroka nakeve kes bêj me wê pirê dê aneka serê ekranê de bi eviya dibê çê tas giring e zarok tablet û bilgisayara ew naxwaze ew nas nedikire wadê nû hatê diniyê belê nizam zikê diya xwe de jî ne elmî bû belê em piştîkê çêbû vê dawiyê elmê yani di hayata wî de ew tune bû jiyana wî de tablet tune bû tablet çawa pêyek bû çawa pê hesiya piştî ki dê dest bi xwarina bi kevçî kir aj teyfikê ob kevçî ji wê çaxê de sebî datînin qarşiya
televizyonu. Adik datinin televizyonu bir televizyonu icet ediyor ve temaşa kir. O duve demir de karaş de bu kevçici. Adik devi ve kire xiste devi. O adik zaruk vi kevçi xiste ve xwe. Ki nizam be çu xwariye ve roje bingeye ve evkete avetin. Derske böyle. Yani bala zaruk kışan tişteki dine. Kışan tişteki Ne ne kışan da xwarin bu? xwarin. Tişteki dine. Vade ki petek nutene dinye dehab kartene bu ante. Yani bir kere dehab tişti tene. Yek je mijandine yek je hindike yalnız bejneven nivjoye. Aha, böyle. Kera nivjoye be pesira diya xwe digre. Tam jî nikare bigire. Böyle. Ama xwe pevet ke ji mijandinê û girtinê pêvtir bi kêra ti tiştî nay ne veka çêçke werdeka qaza mirîşka ki çawa çê bibe here nukulê xwe li erdê xeya jî tê keve nava avê û sobabarî bike tişkî werê tê de tune. Ji van her du tişta pêvtir tişt pê nayne. Ji bo wî hawî tiştêk vê dawiyê de elmên giş ji terefî dê de ji terefî bav de em bêjin pirî wî ji terefî dê de tê elmandin. Jarê ke zarokeka aneka havê diyê xwe nekin tiştekî diyê wan ji wan re dibêje bicî neynin pirî wî li xwarinê wan binerin xwarinê wan de pirsgirêk hene. Böyle. وعديك بتنا خو جركي بعلم خوارني هنا كجو بونه 6 سالي بونه 10 سالي 10 سالي 7 سالي سرخو وهات كي وكاوي نيزته جاته Böyle nezimi jahata mamusta ev persireke ki mazdine brasti dijana medaji bardayedi. Medaji işte bardaya o xaletiye ki heri mazın bu. Emre ki dereng ma jwera uşera. كان سالي Naha habtuni ben. حفتوني مثلا بيجي حتى چندكي بريجي ايه 7 سالي جي بلكي 10 سالي جي ام دبينن هنا كي ديوان ناني وان ددنوان خوارنا وان ددنوان والخارج تلفزيون ددنوان بعدين الخارج تلفزيون ترديوي شو زاروك نزانه چت خوي وي تشتكي نزانه دخوه ناخوه تي بناوي زياده تري جبناكلي de evki de perverdeyi de xelatu ceza hene. Yani ödüllü ceza. Ödüllü ceza vade ki jare tivi jber xwarini tijbuk vi ter biki tivi datini karşıya televizyon eğer tedvici nane xwe bixi ez iştara televizyon vekim ya jezi tablet dedim ya jezi telefon dedim. Vade ki tijara var idi beji şu gerki neye gotun çünkü جعلی خوارنی د ایجاب نکرد خلاتا بدیه شو که برچی بکی برچی به بخواه د او که دیرو که د بعد مروانه که بنره ده آفریقای دیجی کسی برچی نه نمیریه Hah mamusta ev pır giringe. Kesci bir çina nemiriye. Le dayık hene ki via na fikrin. Eser hoji bejim. Zarok demek ki xwarin naxo dayık zidetir pera alakadar dibe pera müjül dibe rojeki maqat xwarin ne da zarok. Hayya servis ve dest fikir hayya evare. Ev zarok tişteki naxwar. Evet. Naxwar. İşte ben haber da ya Nara pır beri. Berejim pır zide xwarin ne xwar şo. Eşxo xeletiyam bu. Ez vîjî bêjim. Naxwar Cari kes çu metbaxı mezekir sarınca nan derxistiye bir dizi daha beli. Mugut naxoy naxo tizani. Yani ev ihtiyaciyat teye. Gut naxoy naxo. Pır demek ki beri. Ez çu hatım mezekir nan daha. Piştivi xureka digere. Abur cubur digere. Ku xope ter bike. Abur cubur nedit. Xureka nedit. Çu hatı sarınca da şekidit vi xwar. Dis de serim de deşemi da Dis pırseki he bu. Gelo ev zarok ter bu ne bu? Sehab tişta luvan hiç ne fikrin. Yekji tuvalete. Yekji xwarine. Yekji razane. Evan her seya meriv buxwaze nekeji meriv mecbur ebke. Başka çare meriv atene. İhtiyacıya meye? Beli? Jiber ki meriv havci vit van her se tiştaye.
yani yeki de sebi de ne berxwe o jarabe je tiro nan naxwi hatta 2 roja nan naxwi 3 roja nan naxwi ez te girebidim ev di sahara bixwe بله pre diziye jwi havi çebune pre ek diçin ne hakkıvane testavej ne bir havi çebiye çima mahrum ne mi yani diye ki beji ille menan nadım te ev hara bidizivke بله nikar be e xwe bidize ev hara e cirani xwe bidize e cirani xwe karbar bidize var cikitne bke ama bça havi be bira be iske xwe terbke jbo razan jivare hatta kari kahve bidi evet Pişti saat yeki doya ve xevate be. Roki trane zay ad doya tek bikevi ve nakte. A hücebuna tuvalet jivare. Roki neçi adon rojit mecburi hare. Evan erset iştajbo vi havi. Em juan red bijin hüce fizyolojikin. Ek merv mecburi bike. İhtiyacı Jbo yani. van tişta jbo van tişta da hayat da gerek ki merv خلاتان ندوان خلات ödül ندوان yani تجبو çuvid di maşxoy بعدي احتياجي بيتشي بو ve arab ke ija devedra da persgrek şey devedra persgrek ve demak ke eve benan bexe bisekne de dlevi qabil nade debe barçiye ki barçi bimine خدينا كي حتى مرنا وبيه نعم ورينا بيجري توادي أبيش شتى بنرى تخلا سبيه كم سالي كير ودمكم من ويش خواني ها ده أنا كخلا حف سالي كي نعم تمام انا قلم يا حسالي أنا خلا حف سالي كي حف سالي بتا برجر كي مريف يقين يا مريف أبوان بيوصى هناك تشل روجي تشل روجي حسالي ما حف سالي نعم حف سالي يعني كاره خوي فاده بك كاره خبر بده كاره بك ama vere binere vere binere rojavi kena ki nu çebiye hena ki maha peşi de çlivi hena ki ne kediye baveriya dev bav dehi betribite çavaş evya bejim vade ki nu sebi çedbe vade ki nu çedbe diyavi radje sebi o datine per pesire hatta berive vade bebek digri pitek digri te çi mani te çi fahm kir vade nu çebu برشيبيه ya burçibu ya ji bine xwe piskire ne var dehat işte vade ki giriyat baz dedi çi bale taradji peşil bini nere pakıje ya tişki tetne eğer ki var ebe dwi demi de o zaman ebiye burçibiye taradji vi diber pesire vade pesire digre deve xwe le dimje şire xwe xwe بله Piştik şiir xware teri bu seri xwe dikşine seri zamanı xwe ji seri pesîrê etket be ez teri bûm بله ti çi dikî divê demê de يعني ودا مدى دايك تشد radjî datînî dergûşa te jêr digot evê pesîrê de gerekî vî şîrî bixede نا sana bir gerekî bixede نا tenakê têr nebûyî te digo te ne digo vê teyfka xwe de xwarina xwe ew belû dike ew dibêje hexusa têrî min e ez têrî bûm mideyne şûna min tu jî dibêje erê yexîniyan bi te hat tu têrî bûyî aştara kurê min aştara xîzam dergûşa te ne mi ama ê heft salî tu çi dikî gerekî bûyî havî gerekî bûyî havî hatibû nasibî gerekî ji xwe zane vî tiştî evî tiştî ji zikmakî de aniye vadeke têr bibim ez ê mijandinê bibirim بله ama ijari mezin bu tedbejî na tijvî tiştî fehm nakê rûnê wê tevke gerekî biqede الشاش warê nebû الشاش warê nebû eveya işte dê û bav xiratke ha xwarina wî jî ji xwe evê bixwe ne hewceyek tu televizyonê nîşanî bidî telefonê bidî wî wadê tu warê dikî tu wê qoda wî xiratke îja du rê zêde bû îja piştî wê çi tê piştî wê eveya meriv dibêje ki meriv yani pir mezin dê bav tenê dibêjin ya em xelata jî didin wan cîtê em cezaya jî didin wan û em ji wan hişî dikin ama havê me nakin بخبران دو باv ناقز de naxwe بله telefon û tablet ji destî wî nakeve
o Ranakeve. ödevi xwe çê nake, şoxlê xwe nake. O ranakeve. Evana giş, bingeha gişa de evê xwarinê heye, evê xwarinê wadekî ji şîr, berî û di têfikê de dest bi nanê ew kire, xwarinê kir. Ji wê çaxê de ki min televizyonê dixin binî pirî wî sedî not ji wê ye. Di binê wê de. Ja ki xwarina xwe xwar wadekî kî birçî be ew nanê xwe bixwe. Ew biçûk bê jî, ew mezin bê jî. Pitik enakê di salê işê di rojî bû giriya gowe birçî me. Ma mervewanek. Heft salê pir deyar hetika karin bêjin. Ji bo wî hayû gelkî yexîniya merve bi wan bê. Wê xwarinê piştî ki me dest pê kire roja kevê kevçî, destî wî kevçî bigire, bi wî kevçî gelkî dest bi xwarinê bike. Gelkî meriv tişkî jî nedê. Yan tişkî veka te gote tiştî veka cipsa hene, veka çikolataya hene. Evan tiştmişten meriv gelkî li berî destê wan neyle. Ne sarınca, ne jî de mexzonika de cikî de jî refa mefa de nehêlin. Evana car carna tê xwarin. Bir de tişkî me gote xelat û ceza ev ya pir girîng e. Xelat û cezaya em dinêrin tiştê êkê di perwerdeyiyê de lazim e ji were îro qala wî bikin. Pir dê û bav ev ya nikarin bicî bikin. Xelat وعدێک بدن خەلات ödül em bêjin dîsa bira tam were fehm kirin. Xelat û wعدێk meriv bide gelkî çar heb ew kê wî hebin. Çar heb ev wê hebin, maddê wî hebin. Yek jê gerekî ji bo çê wê xelatê distîne sebî zanibe. Ad doya berî ki bistîne jî gerekî nizanbe. Yani tê bêjî tê nanê xwe bixwe. Nanê xwe bixwe, ez ê telefonê bitedim. Wêyan nebû ev, wêyan nebû xelat. Nanê xwe xware, piştîk nanê xwe xware te gote aştara kurem hayde eşte em dayînê parkê. Wêya bû xelat. Ya ji were ez dûte em bi hev re em kêbilîzinem, derênê derve. Ya jî aştara vî tiştekê fete jere dihate ji xwarina wî, aştaya viya bixwe. Piştî kire gerekî meriv bêje. Adı doya berî wê kesinlikle gerçi nizam be. Xelat beri de ev kede de anayasaya de o de gertigeha de wan belli de mahkeme de meriv zane ev jüz vadik meriv de toplum de be meriv mezin zane ama perverdehiye de gerçi meriv xelata nizam be. Vadik zane bi ve nakle ve davranışı bxare nayne. Adı doya va'dek de ve xelatê nedî gerkî xir dernê. Yani şer nebe. Asseya va'dek de ve xelatê da gerkî carek dijî aynî tiştî bixware bîne. Yani tişbû çi têdayê ji ber ku ödeva xwe çêkiriye. Cara di doya jî gerkî hara ödeva xwe çêke û haya wî ji xelatê jî tinebe. Nel berindê be. Çartıştı. Azizek amam. Adın ijare em bêjin kam bre em binerin de dibeçe dibe raje vî nana bixwe ez ê çikolata bitedim. Şu çikolata ne baş e ve xelatak de ve belli kiriye jî ev ya jî xwe bavê jî yani çikolata, tablet, telefon tiştê ne baş heta cigare çi be ev jî evin. Min gerkî wana ne bêjin. Wana nekin xelat çünkü vade dibin xelat jî dibin ceza jî ya jî ne şoxlî îro televizyonê temaşe nakî ev jî nabe bi ceza jî bi xelatiyê jî evan her du tişta gerkî nebin tiştê ne baş tiştek wî naxwazim bike gerkî nebin her du tiştê. Yani neyse serzimandır. Erê neyne serzimanê wana. Tiştê din bîne lîstik bîne o lîstok bîne hezar ev tiştê ne. Cilab bine, pır tişte, Porsche kirim bine, hazar hep tiştene. Ama tablet u telefon, gerki bin vaad nekin. İjare dibece taştaya xwe bixwe, nanê xwe bixwe, piştî te nanê xwe xware, em ê çi bikin, ez ê perê bitedim, ez ê te bibim derve, ez te bibim parkê. Em wan her çarmadê xwe binêrin. Nanê xwe xwariye aneka,
بنره مگوت نانی خو بخو از تداخم پارکه هنا خواريه هنا کی نخواریه ماده پیشی چو شو اید دویا که امندن اوی شر داری درنی دركبه در که تاغوتيش خو te gotiye te evya peki ku ade distine evi nane xwe xware o te vî daxiste xware parkê evi rabe xwe bilind ke hava yaşas mistende vî tişta evi bêje na ji xwe heqê wî ye to bi xware birê xwe xwa xwe wan jî dadxe dibe meheqik kiribû werin wîn jî bi xêra min hinkî ji xwe re bigerin زورداريه لسر خشكو yani كيجا ev dike xwedehî mestir dike xwejidiya xwe mestir dike ومازن دبي evet çima heq kiriye stendiye qeweta xwe stendiye a çara ev vê neqlê ki ji bo cara roja piştî wê ki nanê xwe bixwe evê bi tena xwe baz de her nan bixwe sebî evet ديس لباندا خلاصه به demek ki te sebiye ek ji bo xwarina xwe bi tenê hare cara pişt wê rûnê bixwe te terbiye neday te ji bo bibe ticaret te day radibe vê neqlê çi dike bazarê dike ez dîsa nanê xwe bixwim تابلت te vê neqlê min daxî ya jî daxistim vê neqlê terî min nekir hem ez ê daîmê hem jî tabletê dixwazim زلتر تخواز nekir dê nekir gote na vê neqlê ez nadim te Şer ew çi ve şer dertê girî dertê ha warê nebû cara pêşî gerekî merê bi xwarinê re televîzyon û tablet û telefon êk hênakê dest pê nekiribin êk hênakê sebiyê wan dibinê sal û nîvê di sala debin o dest bi xwarin kevçiya kirin bira bi qet'iyen qarşî telefon û tablet û televizyona xwarinê nedin wan ne de hin dest pê nekirin êk dest pê kiribin jî êk dest pê kiribin jî em ji şeribêjin çi rokê du roja zarokê weş xwe nikarin birçî bibînin xwazî bi wan re tê kevin mücadeleyê şer bikin û wî çi xeta dike bira bike ew roj wî nan nedine nan nedine şîvê nedine taştê nedine o ji bo ku win bidin jî li pê wî neçin ama çend heb şert hene yek jê abircubûr gerekî di hundir de tune be cê kare destê xwe bavê ji wadek birçî bû weka çikolataki weka gofretke destî wî gerekî negîje tişkê a pêşî ev a du doya heta ke ew birçî nebû nehat nan nexweste win dernexin nedine ama di dema saeta xwe de a xwarinê de nanê xwe deynin ser masê ya jî sofra xwe deynin rûnê nanê xwe bixwin gazîvî bikin ama ısrar nekin gazî bikine hate nehate û rabin yalnız evya de cîkî de hinkî nüanskî biçûk heye hinek dê zêde dijdînin dibêjin me gotiye em saet yekê de nan dixwin yekê de nanê me û nîvro li ser maseyê te hat xwar ya jî yek û nîvê de em radikin piştî wê tu werî enadim tune wê pitikê wadê gayîste dikire saet sê şevê de gayîste dikir radibû te pêsîr didayê وقتی خوارنه تونه wadê xwarinê heta ki rûnê elmandin heta ki rûnê tune aneka em dibêjin sebî ne elmandiye sebî wadê ku win dixwazin dixwe qarşî televizyonê dixwe ji bo vî havî aneka de elmandin heye nebêjin em nadin ji xwe wadek tile evkê zarokad nerê heqê zarokad nerê na biraz sê madî de yek jê jî hûn nikarin sebiyê xwe birçî bihêlin ne birçî bihêlin ne wan nebin nexweşxanê ne wan nebin dibistanê ne wan bê lîstik bihêlin vana heqê we tune ne wadê ku win wan birçî bihêlin dewlet kare wî ji we bistîne ew lê binêre ji bo wî havî ji ez nan nadim te diye tişkî tune ye nanî wê kengî birçî bû gerikî bidiye heta ki elmandin çêbû piştî elmandin çêbû jarê wê çaxê wî nîş xwe tev li ser masyorûnê ne wê negiş bi hev re bixwin jarê evê birçî bibe evê her il der û dorê ew pêşî sarincê veke sarincê binêre hela gofretkê heye tune ye tişkî dît ew wana bixwe wadeke wana xware wê roja wel boşî çû betal bû
Umdave birab mina rojadın. Ama wana gerki peşi win amade bkin. Wan abur cubur ji Abu holê abur nakin. cubur gerki nemine. Evi hara bigara abur cubura. Vade ki ne dite? Evi ve nakla çave xol nam bigarine. Birçi biye. Burçi biye. Evi çave xol nam bigarine ya jivere şora peşe day ez burçi bume. Vade ki burçi buji disa jere evin nan da negrin. Tegota hafsali. Evi kuşkanavi deynim beri kevçiye mezin deynim beri veka roja peşi viçka gote ez şir buxum iro jibra ev kevçiye xodagre tebeka xodagre ne var? Ve tevfike de ev kaviye bidine kevçiye mezin bidine bira tevfika xo xwazi bira kevçi ki teni texe. Ez doya jera ne bejin texe. Eveş xo edi doya ev bxwaze. Ez seya ev bxwaze. Ama jibir nekin zaruke ve jburçina namrin. Vade ki borçi bibe çiji bibine merivî duxwe. Hinek tiştatli merivan naçe, hinek tiştat meriv de pır xweş te suistimal kirin. De be yani tişki zuhabejim mana kedbejim bira xoş vere fahm kirin. De dünyayı de en ilk de suistimal kirin de eş terefi zaruk eş terefi mervade. Çima jidil te çıka baş biji, te çıka pis biji, te korevi, te khizavi, te nay avetin. Hassas evine ki. Jbovi avi jaren ki sebi bir buçuk anti de mezenci de ben aynı düştün. Ve ciyi de pır cara zanın ki ve de have wan bike. Jbovi avi xoy dili biçavat xoze var etke. Ya وعده که هینا که نخواه بنامخوارنی دست پید که وعده نامخوارنی جاری لپیوی چند حب حلقه دنه وکا زنجیره پیشی نان نخواه دوره توالتاوی پرسکریک دور ده چیده به دوره شغلاوی و دوی مکتبی دوره وعده که ازمون تینی her daim evde ki bahane dibine. Dure vade ki jare azmun hat ke ve tercih abi ke duri male xwe tercihat ke. Dibece biraz duri male bim. Duri dev bave xwe bim kija beş kija bölüm dibe birabe be. Ez derimi dervezarım İstanbul İzmir. Ama Hakkari beji bir anne Diyarbakır be. Ez beni bandora ama derkebe. Derimi. O piştiği jari kişi derte peşiyavi a peşi ki beji büyüre zevci dedi. Hele ki küçük bir deyik rahattır jari giş bu zincir evana gişi bingeha wan eve xwarnak ve daniye karşıya televizyonu o nizamiye çıtıxe o kefçiye yani merv kare wan gişi bheve girevde. Çima eve kesitiye çetke. Kesitiyate Freud dibêje di navbera ji çêbûnê û heta 6 sala kesîtiya meriva rûdinê. Berî Freud jî ji xwe civak gotiye dibêjin di kîja emrî de meriv çi be duî emrê din de jî meriv ve bi Tirkî kaçında neyse kaçında da odur. 7-70. 7'sinde neyse 70'inde de odur. Yani dibêje hatta 6 sala civak dibêje mezlime gotine. Beni gotine navdar. Hatta 6 sala kesitiya meriva rûdinê, kişilik rûdinê. Huy rûdinê. Ji bo wî havî divê demê de wî tiştêk sebiye ve çi kiribe ve çi nîşanî wî daye ya mezlime dibêjin çi dîsa dibe kurmê şîrî haya pîrî. Hatta pîrantî jî ew dişe. Gotin kut bu. Diber çavê mirovan derbas me mamoste. Pirsekî min heye li ser viya mamoste rojekî didome. Roja şunda dayık dev ji wî tiştê berdide. Rojekî dibe tamam ez xwarin nadime ku birçî bû birawere bixwe bixwe. Zarok diçe dixwe em var bêjin. Pir li gorî dilê dayîkê nîne lê belê xwar kêm xwar birçî ma li gorî dayîkêm daxifin. Roja didoya dev jê berda dîsa. Dev jê berdan tune.
devji bardan gerki çene be. Çan rojiya dome, çan roji. Çan roji ve bejim jibo herkesi zı tam roji wan pê derxim. Tak. Em bejin askeri çen me askeri heşt me. Ne? Bele. Sal ki. Bele. Vakti ve he. Ya jî dibistana navîn çend sale, 4 sale. Bele. Vakti wan heye. Bele. Ama a perwerdehiyê, a elmandinê, vextê wan tune, pêvajone, sürece, heta rûnê, kengî rûnişt, Bele. demavî vextî wî heqsa. Yekeye di rokî de rûdine, yekeye di heftekî de rûdine, tu o bi kêrhatina xwe. Bele. Te çıka hoş nişan da işte roja peşi te çıka tişte ne rast kiribe heksa eve vi karete de rahat çevbe. Embejin mesela Almandiye. Ek ne Almandi o Almandi. Ne Almandi vade burçid beş khadi saatte nani hoş diya khot khaz diya yuraca kefçi tefkavi nani de kharna virde. Almandi diçe ber televizyonu bir televizyonu veke kabine nanemin. Kabine nanem. Ya jihar diyette çavhar diye peş bir almış xo edin yekce nötret vi direkt bu kevçi de almini edin girki peşi televizyonu pebiti jbir kirin. Bele. Ejbovi havi hatta çen saliyen bejin de saliye 4 saliye 7 saliye heksa sal tevi alman diye droki de tejbir kirin. Na. Mervji nikare jbir ke evji nikare jbir ke. Cezayı dev bave. Dev bave. Aynı var. Jarıcı bu vi havi. Hatta jmervate evi de jiyan de en green oxitiye bengaha ki evi xwarne. Vadik nu dinye jüve pevtir tişkitine bkera tişkinay. Bele. Je pevtir çe kare çipke kare bare vare. Kare xarbde. Kare çipke tişkin kare ke. Sadece kare bimje. Bele. Jimjandine o gırtine pevtir tişki penay. Madem var o zaman emil servi peydarın. Ve xwarne paraste. Ek xwarnavi 210 salu niva de bir daruniştandın de sersebiye xwe je pevtir jare wan pelkedin jigişl pe bxoşi tene. O jatiş tiştedin mego xalat büy hayvan her çar tişti lazım. Ceza je çar hep tişti yene ve kay xalat ve kay ödili ceza je de perverdehiye de tiştek de hayatavi de jiyanavi de tinebe o tetekhye nabe. O geriki haya ek eve ceza bistine ceza jitine be. Em bejim ve nakle ödeva xwe çenekir. Ödeva xwe çenekre her daima ün saat de 80 em bejin datketin parke. Misal parke haber bidin, misal listke haber bidin. Her daima da 80 ve vidat xiste ama ödeva xwe çenekre. Yek hin kene sileki letxe. Dvije te ödev çenekriye. Anji qirini Eltetxim. Ya jî pere şar dike qirînin dike. Tu vadê evê qirîniyê dikî pere şar dikî ev ya divê demê di jiyana wî de tune. Ti tişkî ji derve tînî. Ya jî sîlet lê xiste. Ti tişkî ji derve de tînî dixî jiyana wî. Ama saet 80 de daketin hebû. Ya jî xeberdan hebû. Ya jî tiştek meriv dike. Tiştek kefayî jêr de hate dikir. O evi îrojî dîsa bikirina. Ya jî te diçû jêra ji dervê te jêr tişkî de anî. Îrojî gerkî te baniyana te evyan nadiye. Ne xwarine. Ne ve xwarine. Ne lîstike. Tiştek winkarin nedin megote yadına bera wan heqê zarokan de sîheb madde hene. Ek ned nava wan de winkarin em bêjin Vundatketin parkı ve liste ve naklayım dana kevin parkı teşkarabten el mali bilizi. Listkate ez nabim engel. Kitbeji ez bum engela listkate duye çağıcı tu istismar ki. Nabe tbeji ez nadım te tu ihmal ki. İhmal o istismar duye nava cezaya da gerkitine be lehstin istismare. Kirkirin istismare. Wana ne cezane sucin ek bike
gerki ev ceza bistinin. Jbovi abi ek tek evin ihmal istismari ve ka xwarne ve ka lexistne wana nabin ceza. Wana vaadek de bin ceza em bejin te lexiste. Neklik diji çu ödeva xwe çekre. Ödeva xwe jbo çe ev çevke. Jiber ki lazım ev çevke yoksa ev jbo kve lexistne nexwe. ev ji ber ku tu pera bixeyde ji bo ku wê Jbo lexistne nexwe diçe çedike. ne ku lazim e Aynı bu ve ka ve xwarna ber televizyonu nizaniş xwe çikiriye. wek hev Ji dil nehatiye, ji dil nekiriye, ji bo wî hewîlcî jî rûnanê. Ama wadek em bêjin, ödeva xwe çê nekire, o te dîsa pêra lîsta ama te wî dane xiste, havê dilî wî te nekire, te lê parkê pêra nelîste, ve neçû bisiklet neajote. Ji ber ku ve neajote, ve gotekî eger ki te ödeva xwe çê kiribûne, em ê aneka tev di ji xwe re daketibûne, em ê biçûne, me piknike, me geziki bikirna, me el derve nam xwarana. Sebi adın roji, hanke carek diji ödeva xwe çê nekim, wî tiştê xweş ez ê jê mahrum bibim. Ev wê bifikre. Vadê ki bi tirs ez çê nekim, ev ê li min xek bêje, ji wê çêkirinê tişkî fehm nake. Ama vadê ki ez çêkim, ev ê me bibin ciyê xweş. Ev wê çaxê binêre ne cezayê îjarê dibe xelat, dibe ödül. Çıqa xweş. Ev ê çaxê roja di doya jî ev ê bîr bibe, û ev ê fehm bike tişkî baş e, tişkî rast e, ev ê neqle her li ser wê. Heta ji mervatê îjarê ne rokî, ne du roj, evî tiştî pir ji me re jî tê. Dibe mamoste me tiştek te ji me re gote me kir ama tam bu heftekî hênakê jî car carna nake ya jî nake. te çiqa zamanî da wextî da te nîşanî wî da Heft sal. En hendik heft sal. Heft salî de te xira kiriye. Heft roja de duz nabe. Çima tu bêsebrî? Mekiri sebir bikiya gerekî ne var? Gerekî bê sebir vî tişta nabe meriv ji li gora wî bidome. Heta kengî heta ki guherî. Kengî guher, kengî tiştek me xweste li ciyê rûnişt. Ew ê çaxê jeremê rûnê em bêjin xediya. Benim mamoste hoşgörü, hoşbînî, hoşgörüya zêde ku dew bav li ser zaroka dikin. O tiştekî nije bu. Müptelatî, yani pêvebûnî, düşkünlük. Ew jî zêde ku li ser zaroka çê bibe, zarok dîs rewşa wî diguhere. Xîn ji xwarinê. Hûn ê ez dibim dibe ku hûn xwarinê va girê din. Xwarinê na em ê wêya bi me jî vegirêdin. Tiştekê meriv jê kêfê dîstîne giş melatonin de çekirin. Serotonin, dopamin, melatonin, endorfin, oksitosin. Pênc heb hormonê ê kêfxweşiyê hene. Tiştekê em jê kêf dîstînin giş ji vana yekî çê dike. Tiştekê em jê kêf dîstînin çi ye? Wadek em nû çêbûn. Yek jê xew e, yek jê xwarin e, yek jê vexwarin e. Du dora hareket et. Dî pitikê jî hareket kin dibe hareket bike, bira baş bibe, bira mezin bibe. Evana ek em zikmakî de bixwedetînin. Divê laşê meriva de wan qoda hene. İjarê piştî wê xên cîvana tiştekê em de elimin o kêfa me ji wan re tê giş ji wan herpênc hormona yekê de çêkirin. Kîja tişt ji van hormona yekî bide çêkirin, hele jî serotonin û melatonin, evana wî tiştek de divê jî bağımlılıkê çê dike. Pêve tê girêdan. Tiştek pêve hate girêdan jî tişkî were heye. Roja berê te çi xas kengî bi çi havî kiribe, roja di doya jî tu dixwazî di wî wextî de en hindik hexsa û dîsa tu bikî. Ji heta ji meriva de tê meriv gerekî tiştê ê nerast. O ê pêvek merivê ya ji zarokê meriva werin girêdan, meriv gerekî nehêle çê bibe. Veka çixarekî heta ji meriva tê gerekî meriv nehêle bikişîne. Piştî kişan de dev jê berdina wî pir zehmet e. Meriv gerekî li wê bifikre. Gerekî çê nebe. Ji bo çê nebe. A pêşî gerekî tinekî. Dibêje sebiyên telefon ji destî wî nakeve,
و او جيب تليفوني الرادزي ادم تلفوني نگره دستی خو تلفون برا دستی تدا تو نبه از تلفونی دستی تدا نبینم اما ايتجي دبي ناكره دستم دايش خو نابه دبي دستی تدا جي تلفونه جمر لازمه جمر لازمه دبي جمر جي لازمه اجد خوازم بليزم بي دي فهم ناكه لازمي چیه دجیانات ده تشته ان گرینگ چه به اوه بله. نه var وی کاره سبی چکارید که سبی دلیزه بله دلیزه کاری وی لیستی که دستی که بله کارته چیه شغلا ودره TRT de بله. روز باشه نه var آت تلفن جبو ودره تعویجی وی لازمه آوی جبو وی لیست که لازمه مازی فهم ناکه ها یا به چاوه هفدو ر امپاتیک مرف بناره مرفی فهم بکه حتی اج مرفاتی تشته پیشی مدلتیه ادلته دناره وعده که لازم به جبو کاری خو یا جبو وان فونکسیونی وی ام بیژن خبردانه که ته وی بشغلینی پیره مشغول ببی تجاره وی چاقی ببی میناک میناک örnek örnek بله وعدك تميناك جي بوي جاوي جي الجوراوي البي بي ها بيشي اف عاد دويا ليستك حتى مرفاتي جركي بأي حركات مرف وان بعلمينه رجع بيشي مرفي بعلمينه رجع بيشي تدمان شي بخبر سري خردي تدبيجي ازين ندمي اما وعد الخرشيه خوارني جي ويداتيني بير تلفزيوني بعد تلفزيوني دي تشكي ورا هي جاري دي بسيكولوجيا ده تشتي ايش بو بتكا عمل شقابچوك به خصوص زيده چاف دهي تشتا زو درباست بند بينه ورنج بله renk de mesela çizgi film jina reklama de sebi per hoşnan dxun بله بله پر بالاواندک per reklama de dxun reklama de resim zuzu der bastın renk zuzu egdibin dugaharın Dugaharın, ve adik dugaharın balavan dehi betirdik şine adi bal dehi betirdik şine jari egji dibini de heye müzik ji dibini de heye جوجي ويجر تشافجي وعدك تشتري بس مثلا امبيجن بتك وعدك تبغى زي بدي كان عندن تبغى هار القرشية وها بسكنيت كنا نا تبي بله تشتكي حركات كم اها تبغى فان حركتها وعدك كي جسم ميمك كي حركتها بيا ويات بيه. اوي شغل كنا جدول رقم تجي عيني بك فان حركتها هنا دستي خد لخيني رنج جي هي وعدك زود شيب بالاوي اودك شينه عادي بالك شانده جاريت دي تشتي mavi ışık televizyon edici, tablet edici, telefon edici evana giş yekin jbovi havi a roja peşi ser televizyonu ve nakledikşine ser telefon tableti. بله ما مست والله هو پرفش آنی سر زمان لازم کم دیگه کی بدن رنگ متباغه بلیر هلا چه رنگ هلور هدیه خان ترنگی کی چوا درخص کتی بالا me bikşini Ayşe Xan brasi hola me av xasker me o krema şantiji me teru tuje çelxan keke meşfur ne derket germaya avur jeçu o me krema şanti le da Ayşe Xan le hol zede zede germe meyru kar bu servis bikrana بله o mesasa çikolata le da bir çivo ke drana bir kürdana لسر سنعتا ابرویه me çekir me tevli hevkir o me derxist hole bila behna xu bide germaya jê bila derke ve em ê derxin servisê. والله حلال به هدیه تسن عتا ابروی جی تبوی و نساس Gelek spas مالیا و دستی ته صاحب دی Behna xu bide e xoştir bibe inşallah. انشالله Gelek گلیک spas. سپاس مالیا و Here ber sap serçava. بله نه چند دقیقه هي گلو مجار پر گرینگه لی بله امات ندیدی داویا دما خوجی 4 دقیقه ماست 4 dakika. 4 دقیقه امی بیشتر چی ماموزی بی 4 دقیقه دا تشتی وسا چه بیشتر گوت نیوسا بیشتر و ام خلاص بکنی شما جنها پفتر خارنه خواستن دش سبی و هفته چوی جبو پاندمی نکاربون بچونا دبستان آجی دوندر ده زیده dem derbas dikin دوی دمی دوجی me چند حبه لگورا نابرا مروفا ملی بالکشان ده و انکی وکا سمینر کی متشکی ده
حتی جوان تی لیست که خواه برا خلات ödül veka ödüla bişoğlinin bira be zaruk kara dem derbas bkin be gişara veka hev derbas bkin o çundin mesela par cari vade ke sebiya mezin dikin wan şiret dikin emjder ve de jore de dinarın em dibijin kirkit hav ki Aji mina ka nişane wan dedin. Hevale wan Herkes cîranê xwe mînaka nîşanî wan dide eviya jî ew mer xwe ji wana dûr bixwe mînakê xwe ji xwe ew dibînin pir cara jî üstün mamoste dibêje wadekî mirov tê 35 sal e ji xwe dibe zilam be dibe veka bavê xwe pîrek be dibe veka diya xwe ji wan digirî ji bo wî hawî bi şer û bi jor gotinê de meriv şîretê êkî li wan rûnê terbiyê meriv zêde nikare bide wan meriv xwe dixwaze zarokê meriva çawa bin meriv xwe jî warê nîşan bide ew ji xwe li te dinêre ew ji te de elm e ew ya tişkî pir girîng meriv pêşî xwe rast bike piştî meriv xwe rast kire ji seviyê meriv ji xwe ji meriva re çi lazim ji wê re çi lazim be ew ya bigire adi doya sebî bi temamî bi lîstika têne terbiye kirin di lîstika de binêre لیستکێک سەبیێتە لیستە ئەوێ سبێ وعدێک مەزن بوو لە گۆرا وێ لیستکێک کەسی تیاخە چێ بکە دەدخوازی ببی دکتۆر شێ سەبیێتە ببێ دکتۆر دەدخوازی ببێ مامۆستێ پێڕێ لیستکێکێ بیە مامۆستێ بلیزە ناخوازی شار بکە دەیانێکا دەری لەوکە لە کوچا بنێرە ji de zarokî pênc hebjê demançe di destê wan dine û bi demança dilîzin teq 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 para hevdû didin di nexwazî vî tişta bike mezin bibe demançe emel bike û şer bike wê çax van lîstika jî biçûkan tîpê nede lîstin di wedê pêrî dî lîstin hat lîstikê de ha tişkî meriv xewna xwe de dîte han jî meriv di jiyana xwe de wî tiştî kire eynî tiştîr deme jî aynı hormonu bir meclide çekirin. Jbovi abi bir listika meriv mezin dibe. Ve bu xwazin vadek mezin bu sebiye ve çibke listika vi dibiçukanti de büyü havi perabilizin. Evet, tişkek par gringe. Par gringe xwediş werazibe yani em çi fêr bûn mamoste em li ser zaroka zordariyê nekin rêya wî xuyaye ew ê di rêya xwe da bimeşe em tenê jî ra bibin alîkar. Alîkar rêber. Rêber. Belê em tenê jî ra bibin alîkar û rêber. Yani em wî ne li gora xwe xweyî bikin. Herê ji me ye lê nevek me. Nevek me ha. Ji me nevek me ye. Ew mirovekî cuda ye. Em war bifikirin tercihê xwe ew ê bike em ê jî ra bibin alîkar. Tercih ez dibêjim di jiyanê de bi her hawayî. Bi her hawayî. Bi her hawayî tercîha xwarinê bigirin heta ku mezin bibe û tercihê xwe çawa bide dîs biçûkantî jî bi awayî ye lazim e ku em war binêrin. Mamosteyim gelek spas dikim. Spas xweş werazî be mijar pir giring bû lê em têr nebûn pêşa rojê de em dîs ser bisekin. İnşallah. Mariya ve xweş werazî be. Temaşevanê ji belim hatin dawiya dema xwe sibê dîs li vir em ê li bendî we bin sohbetên dînî em ê li pêşberî we bin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.